Di helkeft û bîreweriyan de bo nimûne cejna qurbanî ku niha em tê de derbas dibin, ev e rewşa her xêzaneke di kirîna kelûpel û alavên pêtivî bo wê cejnê de. Divê her xêzanek bûdceyeke taybet terxan biket heta ku wan pêtiviyên cejnê pê dabîn biket. Em ê sê pirsan bi encam bînin di bernameyê xwe yê aboriyê vê heftê de ku dikeve cejna qurbanî. Yek ji wan bi zêde xwesta li ser bazarî bazar cihgîr dibe yan jî têk diçe û kêvî bazarî têk dibe. Ev yek eger aborînas amûjgariyekê li xêzanê bikin, li bazirganî bikin ew dê çi bêjinê heta ku bûdceyeke taybet bi cejna ve terxan bikin bê ku zererê li dahatê wan biket. Ev didu. Ya siyê cihgîrî di nava bazaran de heye ji pirsa referandûmê yan jî bazar têk çûne û lawaz bûne. Ji aliyekê din ew berhemê ku di nav bazarî de tête terxankirin xwest li ser hey berhemê navxweyî ye yan boşayî heye di berhemê navxweyî de. Evan pirsan em ê bersivînin ji aliyekî kirîna kelûpelan û ji aliyekê din goşt. Em dê bersivê li ser den di bernamê abor yê vê hefteyê de. Bi xêr bin bo bernamê abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Kelûpel û goşt dest xweş. Ev jî pêdiviya duê ye ji dabînkirina pêdiviyê cejnê. Bargiraniya xêzanê û bersivan dê di vê bernameyê de zanîn. Cejna Qurbanan ku êk ji girîngtirîn cejnên musulmanan e dikeve deha meha Zulhecce ji sala koçî ya musulmanan. Bi dawî têt li sêzdeya Zulhecce. Piştî rawestiyan li ser çiyayê Erefê bi rojekê cejna Qurbaniyan Li nava misilmanan li êk du dihê pîrozkirin ku hejmara wan di nava cîhanê de digehe zêdeyî milyarek û 200 milyon kesan. Anku 14.2 ji sedê ji pêkhata tevaya kesên li ser rûyê erdî dijîn misilman in. Qurban di vê cejnê de hêmayekî pîroz e û her kes di şiyan de be divê qurbanekî bide, ji bo ku lêknizîkbûna di nêvbera wî û kesanên dî de bihê berçavkirin. Her dîsan xweşiyeke berbelav bikeve nava hevwelatiyan û akincên wê deverê. Lêknizîkbûna hejar û dewlemendan ev jî armanceke din e. Lê armanca ji hemûyan meztir ev li dîv wê rûydanê ye ku Xwedayê mezin ji Îbrahîm xwestiye qurbanekî bide. Ji ber vê yekê heta niha misilman di hemî rojên cejna qurbanî de eger ji dest bihê qurbanekî didin. Divê di qeyranan de hizir li danîna bûdceyeke çarçovekirî ya diyarkirî û destnîşankirî bihête danîn. Çarçovekirî anku ji pêdiviyan zêdetir nehên kirîn. Ya destnîşankirî anku kujmeyê parey ji astekî û jimarekê neborît. Divê bûdceyeke taybet bihê vexwendin ji bo xerciyatên rojane, bi taybet di merasîmên weke cejna ayînî ya qurbanî ya misilmanan. Dihê pêşbînîkirin xerciyatên wê rojê ji rojeke asayî gelek bêhtir bin. Ji ber vê yekê plan gelekî muhîm e heta bûdce bo wê rojê bihê terxankirin. Hevwelatî eger çend bûdceya wî ya rêkxistî be, dibe ew nikare hemû pêtviyên xwe li dîv biha û nirxên berî niha di nava roja cejnê de dabîn bike. Ji ber ku xwest li ser gelek tişt û pêtviyan zêdetir dibe. Bi vê yekê dirav her çend zor be dibe gelek estem be ew bikaribe her tiştekî di nav malê de ji bo cejnê dabîn bike. Ji ber vê yekê aborînas dibêjin divê di vê qeyranê de firoşyar hevkar bin digel xelkî û hevwelatiyan. Ji ber ku qeyran li ser milên hevwelatiyan ji her kes û aliyeke din girantir e. Pêkhata Başûrê Kurdistanê bi civat û civakê xwe ve ji rêjeyên herî mezin. Hejaran bi xwe vedigirin. Ji ber vê yekê erkê firoşiyariye hevkar be digel hejarî. Me wekî Komela Parastina Bekarbera sê şîretê serekiyê heyn bo bekarbera, bo welatiya, bo xelkî û şîreteke hey bo bazirgana. Wate ew kesê tiştê tîne di nav bazarê de. Şîreta me ya êkê û serekî ew e daxwazê ji xelkê xwe dikeyn tiştê li dîf hewceya xwe bikirin, tiştê zêde nekirin. Yanî Bo nimûne ve cejn hat û te pêdiviya kîlweka çiklêta hey çar kîlwa nekire, te pêdiviya bi destekê cil û berga hey sê desta nekire, te pêdiviya bi çar kîlwêt fêqî û zerzewatî hey bi sindoqa nekire, te pêdiviya bi çar kîlwêt goştî hey kerekê berxî nekire. Yanî û heta dimayê ji van pêdiviyê û hewceyê ku bo rojê cejnê xelkek pêdivî bî tu tîn te di nav xêzanê di xwe de bila tiştê zêde nekirin. Çimkî heke tu tiştê zêde bikirî tu yê li ser xelkî giran dikey, tu yê li ser xwe bi xwe giran dikey. Xelkê me zor e, xelkê me hemî yanî heker pêk ve qest ketin Erefatê cejnê, qesta bazarê biketin hemî pêk ve kelûpela ji nav bazarê bikirin. Bazirganê me yan hindek bazirganê me yan xwedanê pêşengeha dê îstîqlala vê vê derfetê ketin tiştê xwe giran ketin di nav bazarê de. Ev yek. Xala duê ew e em şîretê li xelkê xwe dikeyin. Ew tiştê zêde dikirîtin yan ew tiştê dikirî jî çavxişandinekê li ser biket ka demê wî çend yê guncaye bo kogehkirinê bo helgirtinê Yan ne, yanî eger tu biçî meselen nanî bikirî bo çar pênc rojê cejnê yan bo sê çar roja ku dibêjî bihaneyekê ku samonxane yan nanpêjî lê digirtî bin, ew nane dikevin bîtin. Îhtîmala roja duê pitiriya ya nanpêjî û samonxane dê divekirî bin. Eger tu sindoqek duê di fêqî û zerzewatê bikirî renge zerer û ziyan te bikevîtin expire bin yan kîfkoyî bîtin. Yan jî eger tu biçî gelek wa şîrîniyan bikirî ev ê keke û tiştê yê yê zî şil bibît yan heliyê Elektrîk û kareb ne ya baş e. Dê zarar û ziyaneka ya ya xirab li te bîtumekî aborê te. Ji ber hindê jî pêşniyara me duê ew e tu wî tiştî bi tenê bikirî ew ê tête paş mezelkirin yan ew ê tête helgirtin wekî yedek û tu şê mifayekî jê bigirî bo demê dom dirêj. Xala sêyê wî ya ya giring ew e demê kesê yê bekarber yan kesê welatî çîte di nav bazarê de Gelek ya pêdiviya dîvçûna bihayên bazarê biketin. Çunkî di helkeft û bîreweriya de bazar ji bazarê cuda ye. Heman kelûpel bi heman kualitî li bazarekî bihayekî tête firotin û li bazarekî dî bihayekî dî. Heker piçekê kesê me xwe bi wastînîtin û hizira xwe bide teşwilî û dîvçûnekê biketin û pisyar biketin, îhtîmal e ku ku ji mê bayê sed hezara bo nimûne tu dê kelûpela kirî bo cejnê, li cihekê dî ew ku ji mê te şîna sed hezara tu heftê hezara bideyî. Em hemî qeyraneka aborî û darayî de diborîn. Qeyrana ya ya mezin e ya mûçeyê kêm e, rêja paşkewtinê ya zêde ye, derfet û delîva karî nîne. Dahatê bi tedetê te di xêzanê de taybet afret, texa ku evroke pitir marketîngê diket yan kirîna ya kelûpelê xêzanê û karûbarê cejnê bi stoyê ve girêday, vê dîvçûna bihaya biketin çunkî bazarê me bi rastî bazarekî berelaye. Dîvçûneka wisa li ser nîne. Hikûmet neşêt maytîkirinê ser biketin û hikûmet neşêt standard ketin hemî bihaya li hemî qulaçê Kurdistanê ku tu li vêrê bi çendê firişî vêrê jî bi pindê bîtin. Dîv sîstemê bazarê azad ya ji azadiyê derbas bûye wê beralayê û her sîkek bazareke û her êk bi rengekî difirişî. Zêdetir bû hebûn û daxwazê zivrit, zêdetir bû rewşenbîriya bekarberî zivrit. Gelek bekarber, zêdetirî bekarberê me hemî êk dem de Qesta cihekî diket bo dabînkirina kelûpelekî bi dest xwe ve bînit. Ev e êk ji egerê serekî ye, ev e yasayek e. Ya dî jî bît şêwê an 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 şêwazê xerckirina ya bekarberê me neyê rêkxistiye. Anku zêdey pêtiviyê dixwe kelûpela bi dest xwe ve tînin. Eger em bo nimûne bînin bêjin maleka biçîk, xêzaneka biçîk pêtivî bi kîlo kîloyeka bacan sorka heye. Pêtivî naket biçit duwa û siya yan jî sindoqekê bikirit. Demê tu vê vê pisyarê jê bikey jî te bo çi hokire henê ev ev çendeka kêm têra te dike dibêjit ez şerm kem kêm bikirim. Ev e jî gereke yê yê hindê ye ku tişt zêde bête bête mezaxtin û dumahîkê bes pa şerma mezin ew e mirov zêdey pêtivî xwe bikirit û ew Tişt dûmayekî xirab bibit û perwe biçit. Daxwaz ji bazirgana dikein pîçekê vê qeyranê, vî barodoxê xirabê yê welat ya qeyrana aborî, qeyrana darayî li ber çav wergirin. Pîçekê wijdana xwe pitir bidene kar. Ev rûke rêjê di mifay bila wekî cara nebin. Sala 2003 heta 2013 gopîka xoşguzeraniya xelkekî bû. Parekê mezin hate ber destê xelkê. Xelkê mûçe wergirt, xelkê buca wergirt, xelkê pêşînê di xanûbera hevjîniyê û karî û Kişt û kalî û gelek tiştê dî wergirt. Wate wextê pare mezin têtin, tiştekê normal bû pare jî zehf hate mezaxtin. Lê ev rûke. Xelk hemî pîviya pişkeka kêm ya dahatî ve. Heger kertê taybet bîtin hemî roja kar nîne. Yan jî ji çoliyê lawaz e. Heger kertê giştî bît û fermanber bîtin, rêjeka pareya tête paşê xistin. Nabîtin bazirganê me yan belinderê me yan kompanya me yan xudanê pêşengehê marketê heman mifayê cara biketin. Çunkî ev rûke bi rastî barûdoxê aborî hindê naxwazîtin. Tu mifayê caran bikevî tu pîş pîşkeka qurbaniyê bide yan jî pîçekê asankarî û harîkariya xelkê hejar bikî. Di cejna de biha û cudahiya di nêvbera pêşandan û xwastê de di nava bazaran de ji bo alav û kelûpelên cejnan erê kareke normal e eger bihayê wan cuda bibin yan jî ne. Ji aliyeke din cihgîrî di nav bazarî de heye di bîrewerî û cejnan de yan jî ne. Hikûmet kariye kontrola vê yekê bike ku ew bazar cihgîr bibin. Bi taybet di niha de ku em ber bi dengdanê li ser pirsa referandûmê diçin û serbixweyiya qonaxa piştî referandûmê. Erê bazar yê cihgîr e yan jî ne? Bi şêweyekî giştî hemî helkefta li hemî bîreweriya ayînî bin, neteweyî bin, nîştîmanî bin, sersal bin, Rêja daxwaziyan xwest li ser bazarê û kelûpela nexwastime yê girêdayî wê helkeftê zêde dîtin. Li dîv bîrdûz û hawkêşên aborî her demê daxwazî yan xwast anku teleb zêde bû. Bi şêweyekê giştî rêjeyekî ji biha zêde dibîtin yan bi hawkêşek adî hindek ji wek kelûpela evêd kêm quality evêd ne baş di nav bazarê de têne firotin. Çunkî daxwaziya li ser zêde bûy. Ew rojê Nêzîkî helkefta, nêzîkî bîreweriya bîtin wekî ev e bo nimûne Erefatê cejna qurbanî ne. Rêja xwastê, rêja daxwaziyê gelek pitir e ji rojê diyet normal ev ê ku xelkek marketîngê yan bazarkirinê diketin. Carê me gelek helkeft û cejnê diheyn. Belê cejna mezin dê bite referandûm û ya ji wê meztir jî înşallah dê bite ew roja ragihandina dewleta Kurdistanê. Hindek gotgotik hatine kirin ku Dergeh dê nedayê xistin, dê bite kêmatiya kelûpela. Me gelek ev babete şirovekarê şaraza jî li gel wana jî şirove kir û me gelek hesabat lêk dan. Diyar bû ku pîrengî nîne. Ev nûke di vê rojê de, di van roja de ev e cejna qurbanî ya li pêşiya me û dîv da cejna referandûmê ya li pêşiya me, cejna mezin ya ya referandûmê. Bazar gelekê cêgîr e. Bihayê kelûpela bilind nebûyne. Daxwaza xelkî li ser gelekî asayî ye. Tirsek li dev xelkî nîne ku dê tiştikên bît yan jî keve. Bibite qeyraneka ya ya çitxanê. Ev rûke Ne wekî destpêka serhildanê ye, hemî dergeh li me digirtî bûn, du dorpêçê aborî li ser me bûn, ya ya dorpêça Iraqê û dorpêça dinyayê jî li ser Iraqê. Ev rûke ew nîne. Ev rûke kertê me yê çandinê her çi nebit hindek keresta gelekî pêşketî, berhemekî baş tînin, têra bazarê me û zêdetir jî tînin. Bi anahiya Xwedê Çi qeyran çênabin û dê berev baştir jî çêbin. Em ji pirsên xwe yên nava bazaran de temam bûn. Ji kirîna kelûpel û alavên pêdivî bo bîrewerî û cejnan, bo nimûne cejna qurbanê. Beşê duê gelek yê girîng e. Kirîna goştî û dana qurbanî anku pêdiviya goştî û pêdiviya bazarî ji goştê xwemalî û ji goştê biyanî, ji goştê ajalê biçîk û ji goştê ajalê mezin. Em ê niha ji bajarê derkevin û em bizanin li ser serbirxaneyên Başûrê Kurdistanê bi çi rêje goştê ajalê biçîk û mezin ji xwe maliye û ji ji derve ye û çend ji pêdiviya bazarê hatiye tijîkirin. Bazarê goştî yê cihgîr e yan jî ne, saxlemî û tenduristî jî dikeyne beşek ji encamê bersiva xwe. Digel me bin. Xelkê me yanî tu dizanî nûke wez'ê me yê aborî ne hindê baş bû berî nûke bes her dîsa xelkê me gehiştiye wê têgehiştinê yanî goştê hey goştê mucemed yê hey hête sûykê bes xelk her dîsa dest ji goştê xumalî naberdet bihayê wî her çende girantir e bes xelkî goştekê tendurist divêt ku bidete eyalê xwe. Lewma xas bû rojê cejnê êkcar ku cejna qurbanê ye xelk gelek radibît bi telebkirina ajela bi timamî yanî ajelê bi timamî nûke me gelek xelk heye bi me ve hatiye girêdan berî nûke li mala serjê dikirin ev heywan e bes xelk têgehiştinek bo çêbiye ku nûke ew ne tiştekê zanistî ye û ne tiştekê tendurist e lewma dihên navê xwe dinivîsin. Li dev kompaniya me em radibîn dîv heza wî ka wî çend kîlo divêt, ku ajelê wî çend kîlo bît. Em radibîn li vêre bi serjêkirina wî heywanî û pirpirkirina heywanî ka wî çawa divêt, du kîlo bin yan sê kîlo bin û em bo digehîn ne bajêrê Duhokê ew têt goştê xwe ji me weldigirît hazir ew bes çît dabeş diket ser mala ewê ku didete bixêr. Serbirxane em li vêre wextê em şûl dikeyn pêkhatiye ji du beşa. Beşê ajelê gewre û beşê ajelê biçîk anku pez mer û bizin. Beşê ajelê gewre jî me hey ajelên hawerdekirî ji derewê welatî û yê hey yê xomal. Yê derewê welatî heta digehîte layê me di komeka prosesê de diborîtin. Ya êkê tête daxilkirin bo daxilê welatî, heku tête daxilê welatî em radibîn gerentînkirina Vî ajelî da dilniya bîn ku ev ajele çi nexweşiyên zoonotic disease an ku nexweşiyên ji ajelî derbas bin bo mirovî têda nîne. Piştî gerentîkirinê eger pêşî gerentîkirinê êşek têda hebît dihête îlackirin eger têda nebîtin yê saxlem bîtin em dê şên vî ajelî virêkeyn bo xala duwê ya pişkinînê ew jî wergirtin li ser birxanê. Wergirtin li ser birxanê me pizîşkên hên yê bispor di roj spêdê hêne ser birxanê vî ajelî îstîlam ken hêne wergirtin şilayê cotyarên me ve. Ev pizîşke dê rabin pişkinîna vî ajelî aya ev ajele yê paqij e ji yê dîr e ji nexweşiyan yan ne. Eger yê paqij bît û yê dîr bît çi nexweşiyên zoonotic disease me gotî yê vegir ji ajelî bo mirovî tê de nebin dihêne ragirt helgirtin bo şevê. Bi şevê dihêne virêkirin bo ciz'ê siyê an partê siyê di serjêkirinê de. Di wî wextî de me hindek pizîşkendiyê ten bisporin taybetmend in bi pişkinîna goştê ajelî. Evî goştî dihêne Komeka prosesa de diborît, komeka xalên pişkînînê diborîtin da bizanin erê ev goşt e piştî serjêkirinê, ev ajel e piştî serjêkirinê yê paqij e yan ne. Eger yê paqij bît û bi kêr xwarina mirovî bihêtin, dihête xitimkirin, dihête morkirin ji layê pizîşkî ve û dihête hinartin bo beradan û paşî bo nav bazarî. Di xwesta goştî de ya herî giring bû stafê abor ku em bipirsin, Erê ev goştê ajalî yê biçîk û mezin ku di nava bazaran de dihê berdestkirin bo bikarberan, goşteke xomalî ye yan yê biyanî ye? Anku rêjeya ji sedê çend ya xomalî ji goştê ajalî dikeve ber destê bikarberan? Çend jî ji sedê ji derveyî Başûrê Kurdistanê dihête hawirdekirin. Ev pirsên giring in û bo bikarberî bersiv giringtir e. Ez şêm bêjime te rêja 10 sedê heta 15 sedê yê biçîk û yê mezin yê derve ye. Bes dîsa em evê ji derve dihêt em ser jê nakeyn êkser em dibeyne xudankirinê û alifkirina wî li vêre ku nêzîkî goştê xwe malî bît. Çimku tama goştî gelek Ya bo xelkî ya muhîm e, ji ber hindê em êkser navekujin. Nisbet heywanê biçîk sed sedê em îhtîmada me ser xomalî ye. Wextê caran caran em hewce bibîn. Berî nûke ji Şingar û û dervey herêmê bû me dihat. Ji dervey welatî me neînoye heta nûke. Bes heywanê mezin hindek cara wekî min gotî, min îşaret pê dayî em neçar dibîn em ji welatê Romanya û Berazîl tînîn. Nûke bû cejn bû cejnê ez çêm bêjime te yanî rêja zêdebîna ajelî bo serjêkirinê û teleba xelkî li ser 80 sedê zêde dibî. Sebaret pisyara te ya êkê ku berî giştpirsiyê yan ku xelkek nûke dibêjî di qeyran e û referandûm e û arêşe dê çêbin. Destpêkê wextê destpêkê behsî referandûmê û giştpirsiyê kirî hindek xelkî karek kir ku xelk biçin tişta bikirin û dê arêşe çêbin. Sê çar rojeka xelkek tirsiya, bes nûke dîsa bazar misteqir bûye wekî xwe lê hatiye. Li sala 2013 ku dawî sala xoşgozeraniyê bû li Başûrê Kurdistanê dawî sal bû ku qeyrana darayî û aborî hêşta negihiştibûyê, sercemê giştî yê ajalên biçîk 131,069 ajal hatibûn serbirîn. Sercemê giştî yê ajalên mezin 21990 ajal bûn. Ku tenê di paytexta Başûrê Kurdistanê Hewlêrê de ev xwesta mezin li ser goştê ajalî dirust bibû. Bi hatina qeyrana darayî û aborî bo ser Başûrê Kurdistanê di sala 2014 de heta dawiya wê salê hejmara ajalên biçîk yên hatîn serbirîn 144563 ajal bûn. Hejmara ajalên mezin ku xwest li ser bû 25439 ajal bûn. Ku heta vê radeyî jî hêşta xweşgozeraniya xelkî bandora qeyrana darayî li ser diyar nebûbû piştî borîna salekê ji dirustbûna qeyranê. Lê ta dawiya sala 2015 an bandora qeyrana darayî û aborî Bi xirabî li ser sekterê xwesta goştî jî di nava Başûrê Kurdistanê de diyar bû. Sercemê giştî yê wan ajalên biçîk du 2015 an de gehiştin 140811 ajalan. Ajalên mezin jî 21201 ajal tenê li Başûrê Kurdistanê li paytexta wê hatin serbirîn ku ev yek hejmara û datayên wan bi ber bi kêmiyê dibe. Bo îsal sala 2016 an ku sal bi dawî nehatiye heta îro roja cejnê zêdey 92632 ajalên biçîk hatine serbirîn û ajelên mezin hejmara wan heta 11997 ajalan hatine tomarkirin ku hemberiya vê jimarê digel jimarên berî qeyranê cudahiyeke berçav tê de dihê dîtin. Xwest li ser temama bar û pêdiviyên jiyanê kêm bûye û bandora qeyranê li ser hemû livînên bazarî diyar bûye. Heta xwesta goştî jî ber bi kêmbûnê diçe piştî diyarbûna qeyrana darayî û aborî li ser Başûrê Kurdistanê. Encamê dawiyê yê bernamê xwe ku me geşteke ketwarane meydanî encam da. Me xwest em bizanin kanê pirsa rîfrandûmê. Bandora xwe li ser xwesta xelkî kiriye di nav bazaran de yan ne? Cejna Qurbanê me kire nimûne, xwesta Cejna Qurbanê qeyran pê ve diyar nîne û bazariyê cihgir e. Ji aliyekî, ji aliyekê din ku encamê em gehiştinê, xwesta bazarî û dabînkirina xwesta bazarî di niha de ji goştê xomalî bo ajalê biçîk gehişte sed ji sedê ku ev e ji qeyran û bandorên qeyranê li ser goştî em dîr dikevin. Ji bo goştê mezin 85 ji sedê pêdiviya xwemalî di nav Başûrê Kurdistanê de tête dabînkirin. Ev encamê duê. Encamê sêyê ku yê giring e, bîreweriya ya mezin û ya neteweyî ku dihête dirustkirin, rîfrandûm û ber bi serbixwebûnê hîç nacêgîriyek di bazarî de dirust nekiriye û bazariyê cihgîr e. Bîrewerî bi normalî bi rê ve çin û xwest roj bi rojê ber bi zêdebûnê çin. Ev yek xweşbûna encamê jiyana xelkî diyar diket. Ev encamê dawiyê bernamê abor bû ta aboreke din. Erşad bin.